Alîgir û grûp û rêxistinên ser bi pkk ve li bajarê Silêmaniyê xwenîşandaneke nerazîbûnê encam dan. Dijatiya xwe ji bo desteserkirina endamên Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê ku grûpeke bi ser pkk ve nîşan dan. Medyayên xwecihiyên bajarê Silêmaniyê belav kirin ku Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê bi navê malbatên desteserkiriyên Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê xwenîşandaneke li pêşiya baragehê Esayîşa Silêmaniyê encam dan û tê de daxwaza serbestberdana desteserkiriyên ser bi pkk ve kirin. Her wiha di xwenîşandanê de Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê daxwaz kirin ku sedema desteserkirina alîgirên wan were xuyakirin ku bûwe dema çar rojan ji aliyê Esayîşa ser bi Yekîtî Niştîmanî Kurdistan ve hatine desteserkirin. Tara Hisên di lêdwanekê de eşkere kir ku ew ê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan li hemberê Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê dike, karekî şaş e û Yekîtî wê bacê bide. Tara Hisên hêvî kir ku Yekîtî Niştîmanî Kurdistan dev ji vî karî berde û guh nede guhertinên Tirkiyê. Tekez kir ku Tevgera Azadiya Civaka Kurdistanê wê di çalakiyên xwe de berdewam be û ew amade ne ji bo her derencamekê. Beriya çend rojan Berhem Saleh weke nûnerê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan seredana Tirkiyê kir. Li gelê Tirkiyê rêkeft ku Yekîtî Niştîmanî Kurdistan wê tevaya bingehên tevger, rêxistinên ser bi pkk ve li sînorên parêzgeha Silêmaniyê dabixe û li gorî rêkeftinê Yekîtî Niştîmanî Kurdistan wê bêhtir ji 35 baragehan darbixe.